بردفکê bi navê Desteya Erkanên Çekdarên Artêşa bi navê Artêşa Neştîmanî, Yusuf Hemûd got ku wan niyazeke rasteqîne heye ji bo veguhestin ji bo Rojhilatî Feratê, anko deverên Kurdistana Sûriyê û ew ê li tenîşt welatiyên deverê li Reqayê û Dêra Zorê rawestin. Ew jî di daxuyaniyeke navbûrî re ji Kanala Heleb Elyewm re. Yusuf Hemûd serbar kir ku welatiyên wê deverê alîkariya wan kirine di ji navbirina Daişê de û ji desthilatê Ferskirî ya PYD û ew li tenîş di hev radiwestin ji bo veguhestin ji bo devera Rojhilatî Feratê. Derbarê hilmeta leşkerî li Efrînê Hemûd got ku ew ê bi hilmetê rabin ew polîsê leşkerî ne û bi serpereştiya Desteya Erkana ye, bi piştevanî û plandanan û xwendin ji her yek ji çekdarên Artêşa Neştîmanî ji wan jî grûpên devera Rojhilat û ew hilmet di jî wan kesaya yên bi binpêkirinan radibin û ne di jî grûpeke taybet e. Hemûd tekez jî kir ku piştî durustbûna Artêşa Neştîmanî hejmarek ji binemayên rêxistinî û leşkerî û grûpên ku naxwazin xwe li pêş xînin û karînin xwe biguncînin li gel armancên Artêşa Neştîmanî weke dezgeheke leşkerî wê ew bibin barek li ser wan dema ku bên veguhestin ji bo devereke dî. Di heman derbarê de hin jêderên taybet ji Heleb Elyewm re eşkere kiribûn ku şer û pevçûn di navbera Artêşa Neştîmanî û tîma şehîdên Şerqiyê li bajarê Efrînê ji niha ve û da ketina neh kuştiyan ji her du aliyan serbarî bi dehan birîndaran ji çekdar û sivîlan.